Belê pa em bizanin gelê misilmana gelekî di heyn cîhadê xelet tê digehin. Wesa tê digehin ku her misilmanekê rabit, kuştinekê bikit, şerekê bikit, veca çi sera dînî bit yan jî sera luxetî û zimanekê bit yan sera wetenî bit her şerekê misilmanek bikit hindek mulhid hesêb dikin cîhad. Lewa em dê bêjin wan eslen ev ne cîhad e. Cîhad peyveka erebî ye ya ji xwe zehmetdanê hatî. Eger xwe talebeke di qutabxaneyê de xwe zehmet bidit dê bêjin et-talibu yucahidu. Yanî qutabî xwe zehmet didit. Vêca cîhad ne kuştin e, nexêr. Cîhad ne bes kuştin e, cîhad ew e xwe zehmetdan e dijî xerabiyê. Ew xerabiyê nefsa mirovî de tê dikirin, ew xerabiya di bajêrê mirovî de tê dikirin. Vêca kuştin parçeke û beşeke ji beşê cîhadê. El-qitalu fî sebîlillah beşeke ji beşê cîhadê. Ne ku hema cîhad esasê wê kuştin e û tu xeyrî xwe bikujî. Nexêr. Û her wesa bizanin cîhad çinkî xwe zehmetdan e heta kafir jî pê radibin. Ne bes misilman tenê cîhadê dikin, kafir jî dikin. Her wekî Rebbil Alemîn demê behsê deybaba dikit dibêjit, deybabet ne misilman, Ve in cahadaka ala en tuşrike bî ma leyse leke bî ilmun fela tuti'huma. Eger wan mucaheda te kir, ne tu kuştî, nexêr, eger wan xwe zehmet da ku wel te bikin, tu şirîke bo min çêkî, fela tuti'huma, guhê xwe nede wan dey baba, ve sahibhuma fid-dunya ma'rufa. Û her wisa em bizanin gelî misilmana gelek cara dê mulhid kin delîl û dê peyvê di cîhadê ji Quranê înin derê û dê bêjin ev e mena wê îslametiya bi cîhadê û û şîrî kuştinê hatî belavkirin. Belê pa min dibêjin wan mulhida û wan bêdîna û wan misilmana ew ê dînî da ne şehreza ne her lefzeka hebit cîhad hat mena wê kuştin e nexêr. Çimkî hindek cara peyva cîhad ya di Quranê de hatî û her çi şer nehatine kirin û her çi şer wî demî û wan sala nebîn. Bo nimûne, demê Rebbil Alemîn ayeta 69ê ji Sûret El-Enkebût behs dikit û dibêjit, Wellezîne cahedû fîna lenehdiyennehum subulena. Xwedê Teala dibêjit ew ê di rêka me de cîhad kirîn, yanî xwe zehmet dayîn û taetê me kirîn û sebrê xwe kêşayîn ser emelê salih, em dê berê wan din rêkê dirist. Rêkê di baş ku pê biçin berf Rebbil Alemînî ve. Wellezîne cahedû fîna, xwe bo me zehmet dayîn. Ne behsê kuştine. Çimkî ev ayete li Mekkehê hatibî xwar û her wî wextî kuştin nebî. Çimkî misilman zeîf bîn, bin destê kafira ve bîn. Û her wisa ayetek dî Rebbil Alemîn dibêjit, Fela tuti'il kafirîne wecahidhum bihi cihaden kebîra. Yanî guhê xwe nedin kafira û cîhadê bikin bi Quranê. Wecahidhum bihi cihaden kebîra. Cîhadeke mezin bi vê Quranê bikin. Yanî Quranê bikin destê xwe de û xelkê bikujin? Nexêr. Çimkî ev ne behsê kuştinê ye. Belê pa cîhadê bi Quranê bikin, Quranê nîşa xelkê bidin, Quranê bo xelkê belave bikin ku îslametî dînê aştiyê ye. Îslametî dînê hindê ye ku xelk Mirtah bijîn, kes zulmê li wan nekit, ebdîniya Rebbil Alemînî bi tenê bikin. Ha ev e lefza cîhad. Wecahidhum bihi cihaden kebîra. Ne dê tu Quranekî destê xwe de xelkê kujî, belê pa dê Quranekî destê xwe de û de'wê pêkî. Dê ne şîrî rakî, şîrê kuştinê, şîrê hîkmetê dê rakî yê gihandina dînê îslametiyê.